Belê hewldanên ji bo guherîna yan jî serrastkirina yasaya ku girêdayî rewşa Êzdiyanê jî, Yasanas û Rêveberê Giştî yê Karûbarên Êzdiyan li Wezareta Ewqafê Siûd Misto ji Şariya li gel min e. Em dê vê mijarê biaxifin. Silav bo te kekê Siûd. Kek Siûd hemwarkirina vê yasayê, guherîna wê yanî çi zerarê didê destpêkê de ger nirxandina te duê derbarê de bigirim. Fermo kek Siûd. Kak Cemal hêvara we bi xêr û xweşî bidin. Bi rastî ev yasaya yasaya qanûna naciyata eger ne azayî û wêrekî û berxwedan û qurbaniya jin û kîja êzdî ba û piştevaniya malbatê wan komelgeha êzdî mîr û civata ruhanî neba Ev yasaya wicûd aslan nedibû yanî ev yasaya nedibû. Ber hindê şik bîroka wê ku ev e rite îtîbarek bû bo ew qurbaniya mezin ya jin û kîja êzdî dayê. We ser wî esasî şik we hatiye dariştin û ew jîngeha li Bexdayê dirust bû ka fişareke nêvdewletî li Encûmenê Asayîşî û piştevaniya nûnerên hikûmeta nûnerên ên perlemanên ên Kurdistanê Ev yasaya derbas bû. Ber hindê şik em dibêjîn her destkariyek tê de bête kirin, ewa ev e pêşêlkirina boyî mafê taybetmend bi texeke giring a komelgeha Êzdî ve ew şikê ji destê DAIŞ qurtal bûn. Ya xuya ye ku niyeteke xirab a li pê hey. Eger na yasa ya ron û aşkera ye ku bi tarîxeke ya destnîşankirî ku ew jî sêyî heşt e 2014 Dest pê diketin ku em mifadar binê li vê derê wa navê pêkhatê dîş wê hatî wekû Turkman, wek Şebek, wek Mesîhî. Eger na yanî wan çi zererê dî heye ji bilî ku xalîkirina vê yasayê ji naverok û ew ê îtîbara bo komalgeha Êzdî û bo jina Êzdî destnîşan kirî. Baş e kekê Siûd niha dîtinek heye ku Yanî li Parlamentoya Iraqê baweriyekî wan heye ku Êzdî sûdê ji vê yasayê werdigirin. Bi guherînê jî ev sûda ku Êzdî werdigirin rabikin, lawaz bikin. Tu çawa dibînî kekê Siûd? Kak Cemal xwe her komelgeha Êzdî baweriya wê ya lawaz e hem bi hikûmeta ya ya federala Iraqê û hem bi muşerri'ê Iraqê ew ê yasayê danên bi rastî. Ev yasaya pêngaveke geleka baş bû, xirab nebû. Em li gel hindê ne her kesekî zerermend bindin li dest ser destê tîroristên DAIŞ bigehte mafê xwe me çi mişkîle nîne. Çi ji her jinek her kîjek bitin ya her pêkhateke Iraqê bidin. Ber hindê şik ev yasaya we hatiye danan ji bo wê îtîbara komelkujiya Êzdî tûj bûyne. Wek Cemal heta niho Perlemanê Iraqê wekî perlemanê tirî dinyayê wekî perlemanê Kurdistanê rûniştineke taybet rûneniştiya û dane bi komelkujiya Êzdiya nekiriye. Yanî bo piçûkkirina qeziya Êzdiya tanoke şik Danpêdaneke wisa nekiriye ji birî di vê yasayê de amajek yek feqerê behs diketin ku dibêjtin ev hatiye serê Êzdiya komelkujiya. Berhindêşik her destkariyeke di vê yasayê de bête kirin em baweriya me da komelgeha Êzdî em nerazîbûna xwe diyar dikin û em bêjin ji mihtewayê xwe, ji mahiyeta xwe, ji naveroka xwe dête xalî kirin. Çengo ew xalên Wan vê te destkariyê tê de bikin. Sê xalê gelekê giring in bo me. Êk, navê ya yasayê wê hatî navê navê jina Êzdî ye. Wa du sêyî heşt 2014 mifadar in yanî dest pê diketin vê vê tarîxê. Wa ya sê ev ya du ya sê jî ew ka behsê birgek ji wan behsê ev ê xwarî 18 salê 18 sala Diketin ku zaroyê Êzdiyan mifadar bin و ewan ew beniyaza wa hey و ew boçona wa hey و mixabin yanî jîngehek wa durist kirî li Bexdayê bêyî ra û meşûreta komelgeha Êzdî bikin, bêyî ray û meşûreta qurbaniyên Êzdiya bikin ka evê yasayê dê rast vekin. Her min di wê çerçeveyê de dixwe ji te bipirsim kekê Siûd yanî niha mesele Parlamentoya Iraqê dixwaze yasayê biguherîne. Niha pêş ku yasayê biguherînê divê zanyariyê wê li ser wê yasayê hebin, li gel civata Êzdî bicivin, li gel nûnerên civata Êzdî bicivin. Sekna wan werbigirin. Yanî li hemû parlamentoyê cîhanê wisa ye. Gava ku te tiştek xwest biguherê, tu ji bo başbûneke zêdetir tu dixwazê biguherê. Tu dixwazê zêdetir sûdê bi xelkê bidê. Ne ku tu xerabtir bikê û ez ji te re bêjim zerarê jî bidê. Belê dîtina te bigirim kekê Siûd. Çima wisa dikê parlamentoya Iraqê? Hetmen eve hindê bo me radigehîntin û diyar dikin ka doseya komelkujiya Êzdiya û ew verêja jê derkeftî ka tanoka ka Êzdî çi halî dane. Hîç melefekî Êzdiya ne ne li ewlewiyatê êd hikûmeta fîdralê ne mixabin. Wa berî heftiyeke şik em li gel misteşaret û şîretkarên Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî em kom bûn li gelêk ser vî babetî. Temam meşûret nekiriye bi komelgeha Êzdî, temam agihî li wez'ê Êzdiya nîne. Wa wan eyneta xwe wa înayî ku bi guhirin bê ku bi zivirnê we hîç îtîbarek şik mixabin bo bo komelgeha Êzdî bo qurbaniyên komelgeha Êzdî nekiriye. Wa bi tesewira me ew tiştê daye me dergehî da mixabin wa diyar e dê di pencerê reş me dizne ve ye. Belê. Spas ya te dikim Kekê Siûd Misto ya Sanas, Rêveberê Giştiyê Karûbarên Êzdiyan li Wezareta Ewqafê Şariya li gel me bû.